Êvar baş guhdar û temaşevanên Bûyer FM û hûn bi xêr hatine di xelekek nû de ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Di vê bernameyê de em behsa serpêhatî çîroka koçberekî serkeftî dikin. Mêvanê me yê vê xelekê kurê bajarê Qamişlo, akter û lîstikvan Mihemed Fewzî ji Swîsra me re ye. Dema te xweş be Mihemed, tu bi xêr hatiye bernameya me. Mihemed, dem baş. Belê dem baş xwişka Selam. Destpêkê pîroz be filmê te yê nû. Bi hêviya serkeftinên din. Gelek spas. Mihemed eger hûn bi kurtasî ji xwe ji guhdar û temaşevanên bûyer re bidin nasîn. Belê, navê min Mihemed Fewzî ye, ez ji bajarê Qamişlo me. Ez 22 salî me. Ez ana li bajarê Swêsra dieyşim. Belê. Te li Sûrî û li bajarê xwe Qamişlo tu giyabû kijan asta xwendinê Mihemed? Ez ez giyam heya sefa heşta xwişkê. Piştî wê na min nema karîbû ez li Sûrî bimînim û ez derketim. Ji ber çi te nikarîbû xwendina xwe bidomîne? Bi Xwedê gelek gelek yanî ne bes ez tenê gelek jî xort ciwanê di emrê min de ji dev bajar berdan ji ber ku şerê ku tê diçêbû herba ku hebû yanî her roj înfîcarek hebû xasim lê di emrê me de qasirîn wilo piçkî xeter gelek ser wana hebû ji ber vî tiştî me nema karibû ez li bajarê Qamişlo bimînim. Belê, ji ber qeyrana Sûrî te berê xwe da koçberiyê yan te dixwest xwendina xwe jî berdewam bike li xerîbiyê? Bi Xwedê ji ber ji ber ji ber şerê ku li Sûrî çêbû ji ber vî tiştî min nema karibû û dûra xwendin ez ez însanekî ecnebî bûm yanî min çiqa xwendiba jî min nikarîbû ez pêk bînim ji ber ku hewya me tune bû. Bes a ku min ji dev welat berda ew ji bo ji ber vê ku ev şerê ku tê çêbû ez derketim derve. Belê, temenê te 15 salî bû, te berê xwe da koçberiyê, temenê te pir piçûk bû. Çûna te li Ewropa jiyanek nuh bû li ser te. Ez dixwazim tu behsa destpêkê bike, dema tu giya Swîsra te çawa kir, çi astengî hatin pêşiya te? Belê, bi Xwedê destpêka ku ez derketim min gelek zehmet bûn dîtibû jî. Belê, ji kîjan aliyî de? Yanî îro ro ez ji ez ji Qamişlo derketim berê xwe da Kobanê ez çûm giyam Tirkî dûra em diriya ew belema derketin yanî tiştekî gelekî zehmet bû em şarha sê roja man sar bû baran dihat cewekî gelekî nebaş bû. Berê yanî berê ku ez bigim Ewropa me ezab dît piştî ku ez giyam derve jî giyam bajarê Swêsra jî jiyana wana giş nehbû yanî ne wekî me bûn adat û teqalîdê wana ke xwendin ke meîşet ke ziman. Belê Mihemed gelo tu tenê bû yan tu malbatî te berê xwe da Ewropa? Ez ez li gel birayê xwe bûm birayê min î mezin. Ez li gel wî naçûbûm bajarê Swîsre. Belê. Destpêka te li Swîsre te çawa kir? Te berê xwe da fêrbûna ziman yan te berê xwe da karekî? Ez dixwazim tu behsa destpêka xwe bike ber ku temenê te biçûk bû. Belê, destpêka êna dema ez giyam Swîsra, Taban kampek hebû, destpêkê te her wê kampê heya îstiqbala te bikin ke navê te bibin miqabela te re bikin ka ji ber çi tu giyayî tu hatiyî Swêsra. Piştî wêna ez min şandin kampakê te teqrîben sê kampe xeyirandin. Axir jî min danîn bajarekî li bajarê Valê jêr dibêjin navê Asîmê Sîyon e. Dema ez ketim wê kampê din min ji ew kampa qasirî nabû. Yanî min dorî birayê min xistin, min nikarîbû ez birayê xwe re bimînim. Ji ber ku ez qasir bûm. Piştî wêna min şandin medrese ji bo ez fêrî ziman bibim. Belê. Teba me teba me ezabek yanî gelek dît di di wê kampê de ke nîzama wan a, ke medresa wan a, ke jiyana wan. Belê Mihemed, te berê xwe da fêrbûna ziman gelo te tu xwendin te kir? Te berê xwe da dibistanê? Belê ez tevlî tevlî ziman bûm. Piştî min ziman xelas kir, min xwendine kir. Li vê dekê çi bi çi bi tu çi karî bike ya herî kêm divê tu sê sala tu xwendinê bixwîne heya dikarî bi şahida karekî derxe tu pişte wî karî bike. Belê. Û tu di berê xwe de çi xwendinî? Me dema min xelas kir, ziman xelas bû. Min şandin derekê cihê ku min dixwest li herêmê wek edewatê memariyê wana bû. Teban xwendin wana divê ser lê hebe. Dema miştirî wana werin divê dijwar biçikî bişerhîn û ev ji bo çi ye, ev çawa çêdibe. Me min dixwest ez vî karî bikim. Belê wek endezyara avahî, hendesa memarî. Belê, erê hendesa memarî. Baş e. Mihemed em ê bên ser filmê te, filmê Jiyan. Ez dixwazim tu behsa hûrgulî û naveroka vî filmî çi ye, tu çawa te hat hilbijartin û derhenerê vî filmî kî ye? Dixwazim tu behsa vî filmî ji me re bike. Belê, destpêkê dema ez di kampê de bûm, yek hebû navî Naotîs bû. Carê dihat, yanî her her êvar dihat, cana her esir dihat. Ji xwe re li zarokê qasir dinerî, ji xwe re guhdarî qisetê wa dikir. Ew kî bû? Ka çû bar çêbû. Ev yê muxric e ê ku navî Naotîs. Belê. Hat bi zarokê êgo ji dev bajarê xwe qeriyan û hatine di ew kampa ke yê Qasrîna bû. Guhdarî wa dikir ji xwe re bar diaxivî hêdî hêdî. Ji tegalî ji wa dikişand nûka te çi kir, te ça te çi nekir, malbata te çawan, tu çi çawa giya vê dekî. Wilo piçikî qala jiyana wa dikir, nûka ji min re qala jiyana xwe kir. Belê. Rojekê ji roja ez jî carê ez wilo pêr diaxivîm min qala vî tiştî dikir. Tu bi çi zimanî pêr diaxivî? Hetanî ji te fêm kir. Ez bi zimanê Ferensî pêr diaxivîm. Baş e. Piştî wê na hat li gel min got ez dixwazim filmek li cem me heye û ez dixwazim wê butoleta film bidim te. Dema wisa ji min re got yanî çawa bi me re divê destpêkê qesetê nas bik çi ye ka ez ê tê çi bikim dewra min çi ye. Rabû ji min re got got ev qiset qiseta te yê dema min guhdarî te dikir min ew qiseta jiyana te min kir filmek û ez dixwazim tu vê butoletê bistîne tu tê bilîsî di film de. Baş e. Mihemed te çawa te jiyana xwe jêr got? Bi çi rengî? Te çi jêr got? Hetanî te hilbijart ji bo filmê xwe. Tiştê girîng di jiyana te te çi jêr got? Xwedê dizane yanî gelek gelek tiştê girîng hebûn. Îro ro yanî dema tu tê di emrê te 15 sal tu ji dev dayik û bavê xwe di berdidê û tu dirê Ewropa. Yanî wek tiştekî xelas tu bi sala dema kare malbata xwe bibîne. Biragê min mir hat, min got bêhna min pê derkeve, birayê min jî dûrî min xistin. Ez mam ji halê xwe. Min qal dikir min digot yanî ez dorî birayê xwe ketim, ez dorî bav û dayika xwe ketim, ez dorî malbatê xwe gişa ketim. Îro ro ez telefonê yanî nikarim gelekî bi war biaxivim. Min qala nîzama vê dekê dikir. Yanî sibaha tu diçû medresê tu vedigeriya te xwarin dixwar. Te car dî çandin medresê tu vedigeriya kampê digot yala her razê memnû e tu derkeve. Ji bo çi? Ji bo ku em biewdin ser nîzamê wana. Min qala vî tiştî jêr dikir. Min qala dema ez bi dayika xwe re diştexilîm ew şerê ku çêdibû ew înfîcara ku çêdibû yanî gelek hevalê me di wê înfîcara Qamişlo çûn. Zarê xaltîkê min di sere di wa teqiya çûn. Ev qala va tişta min jêr dikir û heya kir film. Baş e. Mihemed gelo ev tecribe te a yekem bû di lîstikvaniyê de yan berî aniha tu bûyî akter? Na ev ya ya yekî ye min dest pê kir. Baş e. Em ê bên li ser nerîna gelê Swîsrî ser vî fîlmî çawa ye? Ev fîlmê Jiyan. Bi Xwedê gelê Swîsrî yanî çawa gelekî gelekî kêfxweş bûn jî û gelekî jî wek ji xwe re bêjin û ev çi ye me nizanîbû ino însanê penaber wisa ye û ev tişt bi serê wî nehatiye. Neno çiyekî penaber dibînin du cê wa dikene heneka bi war dike. Ew nizanin ino çi bi war çêdibe, bi malbata war çêdibe, li bajarê wa çi çêdibe. Ew fikirana yanî qey şer kêm bûyî. Gelekî bala xwe nadin axbara ewana. Dema çav vî fîlmî ketin gelekî ji terefkî kêfxweş bûn û ji terefkî jî wek hiznekê bar çêbû. Ino yanî ev çi jiyanê derbas dikin û çi halî derbas dikin heya giyan vê dekê û piştî giyanê li bajarê Ewropa yanî wekî pê cîkî parastîn jî bes hîn Xemê wa hin hîn ew tirs dilê wa de heye, dilê wa ser malbatê wa ye, ser cîranê wa ye, ser bajarê wa ye. Baş e. Yanî gelekî kêfxweş bûm jî. Baş e Mihemed berî ku em navberekê bistînin ez dixwazim bizanibim akterê ku bi te re di vî fîlmî de hem kurd henin yan hemû swîsrî ne? Bi Xwedê yê ku mir dilîzin swîsrî hene, kurd hene, Heta Efrîqî hene. Yanî me gelek ji hemû teqrîben dikare bêje hemû bajaran me xistî fîlm de. Çend kurd di vî fîlmî de hene? Kurdê Rojava ne gelo? Yek Kurdê Rojava ye, yek Kurdê Başûrê Kurdistanê ye û yek xortekî Ereb me re ye ji bajarê Helebê ye. Baş e. Ev fîlmê hanê heta çiqasî we We xelas kir, we bi dawî kir. Teqrîben ev fîlm me salek me dest pê kir. Piştî wêna me montaj wana çêkirin. Yanî dikare bêje salek û nîv xwar. Dema me dixwest em daxin sînema wana bijîn festîvala. Piştî wêna ev korona derket. Teqrîben du sala fîlmê me sekinî me nikarîbû em tiştekî bikin. Baş e Mihemed em ê behsa xelata vistîvala bikin lê piştî navberekê kurt. Carkê din hûn bi xêr hatine guhdar û temaşevanên Bûyer FM di vê xeleka nû ji bernameya pêvajoya koçberekî ango Mesîret Muxterib. Mêvanê xeleka me akter û lîstikvan Mihemed Fewzî ji Swîsra me re ye. Carkê din tu bi xêr hatiye Mihemed. Gelek spas, xêra Xwedê te be. Spas. Mihemed li kîjan welatan û bajaran ev film hatiye pêşandan? Erd bûye. Li kîjan welatan? Belê, îro ro filmê me li gelek bajara hatiye belakirin. Taban ez dikarim gişî bi nav bikim lê ez karim ji te re bêjim ino Hejmara heya wan. ana hejmara wana heya ana 20 cara em re bihîne ke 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 evdel xelat. film Belê. ke ke evdel mumesil ke evdel Qeset, ke evdel teswîr, ke evdel musîqa. 20 xelat we wergirtiye ji bo vî fîlmî. Belê. Em ê behsa vistîvala bikin Mihemed. Belê. Ez karim îro roj te bêjim ino evdel fîlm li bajarê London derketiye. Navê festîvalê FIF e. Efdal cardî carek di film efdal film derketiye li bajarê New York. Li Los Angeles jî derketiye efdal film û efdal mumesil li festîvala Lanilof û berê. Li bajarê Îrlanda derketiye, li bajarê Nêmsa derketiye, li gelek bajara derketine. Belê li gelek bajara hatî pêşandan. Çawa nêrîna wan bajara li ser te çi bû, li ser vî fîlmê çi bû? Her bajarek cuda ye ji bajarê din. Çawa nêrîna wan a li ser fîlm, fîlmê jiyan? Belê, bi Xwedê ê me me bîma nû ez min nikarîbû ez derkevim herim bajarê di heta ez wa caîzê xwe bînim û ez herim ke guhdarî wa bikim çawa fîlm wana dîtin. Lê ê mixric biçkî ji min re qal kir û gotin qisetek gelekî xweş e, Me gelek kêfa me ji vî fîlmî re hat. Me neh jiyana penaberibûnê nas kir, me neh zan bê çi bi însanê penaber tê, çi şer cema çêdibe, ino ne bes şerek tenê yê, heta gor got gotin ino yanî digotin heta şerê mala mal yanî ê ehlbûnê heye, gelek gelek qala va tiştê wilo dikirin. Gelekî kêfxweş bûn ji ber ku qisetek ne fêm kirin û çi çêdibe. Belê. Ev tecriba te a yekem bû Mihemed gelo tê lîstikvaniyê bidomîne? Xwedê ez ez bi xwe ez dixwazim ji xwe îro ro xwendina min teqrîben dikare bêjim wê bisekinînin ez ê herim xwendina mesreh biqedimînim. Ez ê bixwînim, dest pê bikim û piştî wê de inşallah ez ê berdewam bikim. Ji bo fîlmekî nû Mihemed çi fikr û raman li gel te heye? Xwedê îro ro ez dixwazim berê hemû tiştî yanî qala kurdbûnê bikim. Îro ro yanî kurd hene, kurd çi bi serê wa tên, çi bi war çêdibe. Qala însanê penaber ê ku tên Swêsre yanî gelek ji wan hene heqê wana nadin wan. Yanî ez geleka nas dikim hinek li vê dekê hene li Sûrî tektor bûn. Ayna wan î tektora hemû tişt hebû. Hatine vê dekê heqê wana nadin wan. Yanî dikare bêje weko îtîrafê bi şehada wana nakin. Min dixwest ser vê na jî piçkî derxim. Baş e. Mihemed dixwazim bizanibim di filmê Jiyan de tu wek kurdekî koçber dihatî naskirin ya koçberekî Sûrî tenê? Xwedê yanî ez bi her duka hatime naskirin. Bes berê hemû çi yanî dibêjin dibê ev kurdê Sûrî ye. Baş e. Çi hestê we bûn wek kurdekî koçber ku ev serkeftin bi dest xist? Ev serkeftina xwe tu diyarî kî kiriye? Xwedê berê hemû tiştî ez serkeftina xwe diyarî bavê xwe dikim rehmetiyê bavê min. Rehma Ev Xwedê lê wek be. niyak wî nabû. Taban derket û nedît. Ez wêna jêr dişînim ji bavê min re û ji hemû çar parçayê Kurdistanê dişînim ke îro ro yekî Kurd rabûye. û aktorek yanî mumesilek jê derketiye ji bo serê Kurd dahile. Ez diyarî her çar parçeyê Kurdistanê dikim û Qamişloga min î delal. Belê. Mihemed çi plan û projeyên te hene demên pêş de? Çi meşerî'ê te hene? Xwedê xweşkê wek wek go min got ino ez dixwazim temsîl pê pêk bînim. Ez bendî ez bendî hinek mewed hene ji bo em rûnim em qala mesreh bikin û ka em çawa biqedimînim, ez çawa herim ji bo vê riya xwe bikemilînim. Ez dixwazim temsîlî cardî biqedimînim bes bîmano şehadak ji min re lazim e yê temsîlê heta goskarî bim ez herim dewlet me dijî bimesilînim. Belê, ev derhênerê Swêsrî dixwaze carekê din tu bibe akterê fîlmê wî ne? Xwedê gelek gelek a gotin. Piştî fîlm xelas bû digotin digotin digot ma em karin cizê di dua ya jiyan bibînin. Xwe muxricê me got ku yanî em em bendî vî fîlmî ne em çawa bes em dixwazin xelas kin em bimînin û xweşkayî baş bi ser ketiye wî çaxê em karin tiştekî dî çêkin. Baş e. Gelo rojek heye em bibihîzin Mihemed Fewzî bûye stêrek Hollywood yan lîstikvanek cîhanî? Ev hêvî li gel te heye? Xwedê înşallah û avaya anam avaya danî pêşiya xwe min gotî ile yanî ez serkevim înşallah û ez herim hemû bajara û li hemû bajara ez temsîl bikim û ez herim Hollywood wana. Înşallah. Şîreta xortekî ciwan û serkeftî wek te hûn çi şîreta li van kesê nû, xortê nû yên berê xwe dane koçberiyê? Xwedê şîreta min ez dixwazim çiyekî Kurd hebe li bajarê xerîbiyê hege xewnek wana hebe hege dixwazin tiştekî bikin û tirs dilê wa de heye bera ti carî nesekinin bera herin bikin û wê tirsê ji dilê xwe bavêjin û heta ji wa bê ke xwe nas dikirin bidin û va îro ro yekî Kurd derketiye û û tiştekî gelekî baş kiriye. Ez dixwazim netirsin, dest pê bikin, çi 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 xewnê we hebe pêk bînin bê tirs û inşallah hûn ê bi ser kevin. Belê. Vegera welat di bala we de heye û eger hûn vegeriyan wê proje, armanc çi bin? Xwedê ya welat yanî îro ro ku welatê me şertê di nemabe, emanetê di hebe ku ez karîbim meîşeta min î berê vegere, ez ê îro berî sibe vegerim. Û teban ku ez vegeriyam bes ez dev temsîla xwe bernadim. Lema em tiştna em belişin di bajarê xwe de bikin, filma tê çêkin, gelek tişta tê bikin. Belê, gotinik dawî Mihemed em pê xeleka xwe bi dawî bikin. Belê, belê Hemîd ez spasiya we dikim. Îro roz bû mêvandarê we. Ev tiştekî gelekî mezin e û serkeftî ji bo min. Ser qenatekî kurdî derkevim ez biaxivim. Ez silavê ji malbata xwe re dişînim. Ji dayika xwe re, ji bavê xwe re, ji xwişk û birayê xwe re, ji cîranê xwe re, ji her çar perçeyê Kurdistanê û ji Qamişlo re. Gelek spas ji bo te Mihemed ku îro tu bû mêvanê me serkeftinê ji bo te û ji bo karê te û jiyanek xweş ji bo te. Gelek spas. Şev xweş. Em bi vî rengî hatin dawiya xeleka xwe, bi hêvînên we demek xweş mar derbas kirin. Spasiya mêvanê xwe dikim akter û lîstikvan Mihemed Fewzî ku ji Swîsra mêvanê me bû. Spasiya hevalê xwe dikim li ser kontrol û weşana zindî Şîzer û Şêrîn. Heta carek din, çarşemek din bimîn kêf û xweşî.